Keçikeke ciwan li quncikekî biçûk li mala xwe bi reng û xeyalan çîrokên bihêz vedibêje. Xêzên wê ku bi şêwazekî kartonî ne tijî sembolên kurdî ne. Roj, zeytûn û cil û bergên kevneşopî di hunera wê de cih digirin. Ew cîhanekê diafirînin ku him nûjen e û him jî bi awayekî kûr bi keleporê ve girêdayî ye. Bi dîzaynên xwe yên bêhempa, Nîroz Horî ji bajarê Efrînê êş û berxwedana gelê Kurd dixe nava karakterên xwe û deng dide çîrokên gelek nifşan. Badî herbê Efrînê min kin, min dest pê kir bi dîjîtal. Min xwest bi dîjîtal ortax risûmetê ser Kurda, ser muanetê wan. Fetedî Cema Kurd yanî timî muanetê xwe ne. Feti dixwaze yanî bila wehetit zêtî min nikunî tebîr kiro pir. Talenta wê hatiye naskirin û ji bajarê Şarîqe yê Îmarata Erebî ya Yekgirtî xelatek wergirtiye. Lê ev tenê pêngavek e di rêwîtiyeke dirêjtir de. Armanca wê ya sereke ew e ku derbasî cîhana anîmasyonê bibe û karakter û çîrokên xwe li ser şaşeyê zindî bike. Hemû şixul ji min re tê ê resmê çêrokê ê zaroka yanî bi zimanê kurdî û erebî soranî gî ji min re ê kurd yanî kurd ew tê çêrok tê zaroka. Fe ji vê sebebê ez misekinan çi şixul ji min re nehatî ê zêdî. Neşatê min yanî aktîv im ser ê çêrokê qijiko. Pê dihesim ev mecalo jî hîn rind e. Yanî hîn xizmetî mujtemena ku Eva rind e, erê tu lê sêr dikî, bes eva fêde dikî, eva ji zaroka re rind e. Ca me kêm e, nizom ez dixwazim vî mecalê kem li ino kêm e. Ev şeş sal in bi malbata xwe ya biçûk re li Holendayê dijî. Îlhama wê gelek caran ji hezkirina wê ya ji kurê wê yê bi otîzmê re tê. Vê yekê armanceke nû daye Nîroz ku hunera xwe ji bo çêkirina pirtûk û kartonan bo zarokên bi otîzmê re bi kar bîne. Ew dixwaze alîkariya wan bike ku ew xwe û cîhana xwe bi şêweyekî nerm û têgihiştî bibînin û her wiha civak vê nexweşiyê fêm bike. Du duşmin hene, du hedef me hene di ji resim de. Ji nexweşî tewehud re tiştekî kitabina tew'ewî çêkim ji bo xelk hîn nas ke vî nexweşî û pêşerojê belkî em kanibin demekî bikin ji wî zarokê bi vî nexweşî bi Sûriyê de tediye Rojava. Ji zarokê wana pir hene bes demê kesî tune li mal in. Ez dixwazim bi rêkê resmê xwe çêrokna çêkin, derbikin, mesela aîdetê ginde bifiroşin em xizmetê wî bikin û ê dudiyê jî kulturê kurdî bi resmê xwe derxim. Filmê animation em çêkin. Çêrokên kurdî em çêkin. Seqafetê kurdî hîn bi deng bidê. Em miletekî pir mezin in bes em girêdayî ne. Nîroz Horî bi hunera xwe pirekê ava dike di navbera keleporê xwe û hêviyên xwe yên ji bo cîhaneke hevgirtîtir de. Ew weke dayikeke hunermend û çîrokbêj dengê xwe yê taybet bi kar tîne da ku bi karê xwe guhertinekê di civakê de çêbike. Mey dost, Rûdaw. Zaandam, Holenda.